پەیوەندیە وەزیرێ دەرڤەیە رێژێمە ئەسەد وەلید المعەلم بسەرۆک و وەزیرێ دەرڤە رووسیایرە لە مۆسکۆیê ناکۆکییا di navbera Mosko û Şamê de di derbarê avakirina hevpeymaneke herêmî navdewletî ji bo rûbirûbûna metirsiya Daişê û grûpên tîroristî li deverê eşkere kir. Welîd il-Muallim daxwaza serokê Rûsyayê Vladimir Putin ji bo avakirina hevpeymaneke herêmî û navdewletî ji bo rûbirûbûna terorê bihabûna Tirkiye û Siûdiyê û Qeter bi mucize pesend kir. Ji ber ku ev welat di ber rijandina xwîna Sûriyan de berpirsin û serbar kir ku wê ji Kremlin sozek bi piştgirîkirina rejima Esed ji aliyê aborî û siyasî û leşkerî ve standiye. Ji aliyê xwe ve wezîrê derveyê Rûsyayê Sergey Lavrov dibîne ku rûbirûbûna Daeş dive bi piştgiriya rejima Esed be û daxwaza ji welatên deverê kir ku di şerê Daişê de piştgiriya rejimê bikin. û te kes kir ku ev nayê wateya piştgoxistina çareserkirina krîza Sûriyayê û ne cîbicîkirina beyana Cenêvê. Lavrov her wiha amaje bi pêwistiya ji navbirina Daişê kir ji ber ku metirsiya wê rojhilata navîn derbas dike. Washington heman helwest derbarê nehiştina بسرکتنا پروژه داعشê de wek eme heye. û ji ber avêtina gavna cidî divê derbarê de Lavrov ragihand ku wê bi John Kerry re li Vîyena bicive. Tevî nerijdibûna Mosko ji bo lidarxistina Mosko Sisê lê her du wezîran ev mijar guftûgo kirin ji bo piştgiriya lidarxistina Cenêva Sisiyan. Di dema Mosko dibîne ku hevdîtinên li wir hatîn lidarxistin bi serketin û şaştiyên Cenêva di diwan bi piştgoxistina hin pêkhateyên Sûriyayê nehatine dubare kirin. Tîma pispora dibîne ku destpêşxeriya Mosko bi avakirina hevpeymaneke herêmî û navdewletî ji bo rûbirûbûna Daişê û hemî grûpên tîroristî li deverê şansa Esed ya dawiyê ye. Mosko hewl dide piştgiriya rejima Esed dema ku desthilatên wê qels dibe û welatên derdorê hebûna Esed di qonaxa ve guhêz de qebûl nakin dike.